Dosto hevrên hêja hemû Marksistê Kurdistanê bi navê Demayê em bi rêzdarî ve silah bikin. O 11-12 cotmehê ji benda we ne çalakiya Demayê ya Sêmî. Dema berê vê 4 sal hate damizrandin bên naber xebata xwe berdewam dike. Em di wê hêlê de gelek kêfxweşin. O ya herî ginîzî bi destê Demayê me Marx û Engels o Sûriye dîrokiyê Diyarbekirê hanîn cem hevdê ev ji bo me rûmeteke mezin e. Dema çima hata avakirin, çima hata damezrandin, em dizanin ki fikr û raman, vekî ideolojî, teorî, felsefe çê dibin, em tê digihîjin, kal dibin, yan pîr dibin, holê radibin. Ger her daim fikr û raman nuh bûye. Dema li Kurdistana Bakur armanc dike ki de her alî de fikr û ramana her daim nuh bike. Ji bo wê hate damezrandin. Micara Demayê ya îsal gelek girîng e di guhartina civakê de bandora veke em bêjin rola çand û huner çi ye? O têkiliyê rewşenbîr û siyasetmedara ger çi bû? Ger çi bûye? Ê ser vê du roja biskine. O gelek xatirê me hêja êpîspor derheqê vê de o fikr û ramanê xwe bîne ziman em benda wenin bi fikrê xwe, bi ramanê xwe, bi rexneyê xwe werin û wek em bêndin gelek bandorê bidin ser xebata komxebata Sêmîn. O em dibêjin ki dema me ye dibistana Marksî li Amedê ji bo me gaveke girîngê ye em bi hev revê gavê mezin bikin. Zor spas.